Asîmanê dîroka Kurdan bi stêran rûn e û bi taybet stêrên jin. Jina Kurd ji zû ve karî taybetmendiyeke xwe çêbike, çi ji aliyê siyasî ve, çi ji aliyê rewşenbîrî ve û çi ji aliyê leşkerî ve. Jina Kurd ne tenê dayik bû, lê ew nivîskar, helbestvan, hozanvan, şoreşger û leşker jî bû. Jina Kurd li Rojavayê Kurdistanê jî xwedî dîrokeke dirêj e û bi taybet ji aliyê siyasî û rewşenbîrî ve. Lê di sala 2012 de û piştî damezrandina Hêza Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê anku Leşkerên Roj li Herêma Kurdistanê, keçên Rojavayê Kurdistanê jî tevlî refên wan bûn ji bo dîwarên şermê bişkînin û hinek ji mafê jinê biçespînin. Wextê tu dibêjî jin û esker leşme, jin tevlîkirina eskerî, jin û rakirina sîleh, jin û çekê eskerî gerek gelek tişt têne serê te. Ji bo çi tu vê siwalê ji xwe dikî? Yek jî em zanin civaka me ser du rêkeza tê avakirin, yek rêkeza nêr û yek ya mê. Ji bo ku denga civakî were çêkirin milê mafê afretê de, milê azadiya jinê de, serxwebûna jinê de, gihaştana mafê xwe di nava civaka demokratî de, di nava civaka Kurdistanê de, di nava her çar parçeyê Kurdistanê de, xaseten di Rojhilata Navîn de jin çiqas hatiye çewsandin, Weke mafekê, weke temînatekê jê tê çêkirin. Yanî ev niha wek mafê jinê em diparêzin. Bi rakirina xwe ya sîlah, bi çekhildan, bi tevlîkirina birayê pêşmerge re, bi cilê eskerî xwe kirin. Ev mana xwe tê dibê çi? Yanî pişta jinê girtin. Yanî gihiştandina hinek armancên tarîxî ku meriv wextê dikeve nav de, ji bo karibê jin gelek mecala de rolê xwe bilîzî. Ev jina ku di nava civakê de tê çewsandin bibe xwedî ziman, bibe xwedî bîr û bawerî, bibe xwedî cirat, karibe li baramber tevayîn êrîşên dijminatî yanî yên navxweyî em bêjin na ser jinê têne kirin, xatim milê desthilatiya jinê em bêjin nîzamê zikûrî li ser têne çêkirin ji bo ku jin jî karibe bigihê mafê xwe. Ez ê xwe ke weke jin ev hedefa min e, ev armanca min e, tevî pêve girêdayî weke fikra netewî, weke kurd, însaneke kurdperwer. Hezkirina welat û bergirî di ber xaka wê de, ne tenê erkê mêr e. Lewma jina Kurd bi tevlîbûna wê di nava refên pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê de, xwest vê yekê bide xuyakirin. Hejîkirina min ji bo welatê min, ke welatê min bindest e, ke ez jî bindest im. Ez dixwazim weke kesayeteke jin rêbertî bikim, kar bikim, şol bikim, ji bo ez karim him weke jin bikime azadiya xwe, him weke kurd bikim azadiya xwe. Ez ji bo nayê jî ez gelekî li ser vî esasî ez xwe hazir dikim û keçikê derdorê me xwe hazir dikin. Em karibin ji bo Rojava jî, ji bo Kurdistana Başûr jî, jinên her derê me ro karibê ji wa re bê ornak, ji wa re bê temsîlcî. Xaseten jina Kurd em serbilind in, em birayê xwe yê li pêşmerge û dikin û tarîxê şahid e, jina Kurd çiqa tevlîkirina xwe daye çêkirin, jina Kurd çiqa tedhiye dana, jina Kurd çiqa ezab kişandiye ji şerê hatina meşandin de. Keça Kurd bi tevlîbûna wê di nava refên pêşmergeyan de, xwest xwe ji dorpêçkirina rênmayên kevnar yên ku civaka Rojhilata Navîn li ser jinê ferz kirî rizgar bike û şoreşekî li dar bixe li ser ramanên ku şiyanên jinê dimrînin wê ji rola wê ya giring di jiyanê de dûr dixin. Em diçin sengera, em diçina seytara, em diçin şera em dikin, em diçin cebha yanî em jî ke zela min yanî Got dibê jin çima di gerik tenê di mitbexa tenê de bê na ev tişt nabê yanî jin jî divê weka zilama bê çi ew e çi zila çi mêr e çi jin e yanî firqa her du divê nebî. Pêşmergeya keç ya Rojavayê Kurdistanê di gelek şeran de hebûna xwe diyar kir û karî di gelek şeran de xwe bide xuyakirin ku ew jî ne kêmî mêr e di qaremanî û cesaretê de. Dema bibe şer ev e wextê bibe şer îhtîmalen zilm xwe zilam xwe teslîm kî be jin heta merhela talî jî biqedî jin mistehîl e xwe teslîmî dijminî bikî heta întîhar xwe bikujî jî xwe teslîmî dijminî nake ti carî em divin yanî em jî herin xwe berna rojava em dixwazin em jî vegerin miletê xwe gel xelkê xwe ev şipirzeyî bes e. Pêşmergeya keç ya Rojavayê Kurdistanê di maweyê çar salan di sengeran de, mil bi milê xortên pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê de şer kirin û karîn bi serkeftinên xwe ji miletê xwe re bidin xuyakirin ku şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Helebçe Sadûn Ark, Bendafa Mûsil.